haya çift sali hava sakine ve şerefo jiboy her halide meşan. O her halide jiboy azadiye jini jiboy rehavalti o jiboy rehısre mazın bike her halide pekoşine mazın kir. Servi esası zaten programa mede sinevizyon ki jiboy jiyana her sehevala sinevizyon ama bir nişanda ama yen vê çîrok û serhatiyê bibihîsin û hîs nekin, yen pê bihesin û hêjayê wê nebin, yen haya xwe jê çêbin û hîn nekin, yen hîn bibin û ji dewrûbera xwe re nebêjin, ew ê ji webalê vê jinê û têkoşîna wê rizgar nebin. Adım Fidan Doğan. Li dûr min tu bar biyoran hiştina. Divên kitabî ro rêkê malê xwe kiriye. Nûnî sar serê. her şey havale meji yani haval sakine çel sali ve hem palle gertige hebe girelle fabrika begirelle her aile yani aslında faz jiboy gele kur o jiboy jine jin azat bibin berfada ne mazın bik